Beriya Serojan polisê bajarê Munichê rewşa awarte ragihand. Piştî ku bi sedan penaber ji bajarê Budapestê biriya Viyenayê re gihan rawestgeha trênan a sereke. Polisên bajêr gotin ku wan destpêkê pêşwaziya 2400 penaberî kir û paşê 500 din gihan û ew hemû li holekê li tenişta rawestgeha trênan kom kirin. Xelkên bajarê Munichê çûn hawara penaberan û alîkarî weke xwarin ve xwarin kinc û lîstikên zarokan ji bo wan pêşkêş kirin û teqez kirin ku penaber êdî gihane cihekî ewle. Piraniya penaberan diriya sînorên Hungariya û Nimsayê re gihane Almanyayê. Di serî de me alîkariya pijîşkî ji wan re pêşkêş kir. Her wiha me av, xwarin û rajakariya pijîşkî ji bo selametiya wan pêşkêş kir. Piştî me ev yekpêk anî, me ew kirine komik nebiçûk û şandin navendên pêşwazîkirina penaberan ên fermî li herêma beyrin û herêmên din. Da ku tevdîrên penaberiyê yên asayî pêk werin. Dezgehên li hawarçûn û bijîşkî hatin rawestgeha trênan da ku rajakariya bijîşkî pêşkêşî penaberan bikin. Kargeriyên têkildar bi navendên pêşwazîkirina penaberan re pêwendî kirin da ku penaber li hemû herêmên Alman bên belavkirin û polîsên Munichê guman kirin ku ew ê di rojên bê de hin penaberên din bên. Nun, wir glauben nicht, dass der Strom an Flüchtlingen jetzt abreißen wird. Helbet em penaberan bi tenê nehêlin. Em bi hemû şêweyî amade ne û hemû kargeriyên têkildar jî wisa ne ku pêşwaziya şepêleke din ji penaberan bikin. Em ê hemû gavên ku rêmanên mirovantiyê pêktînin bavêjin û ji wan re bibêjin hûn bi xêr hatine. Em ê berê wan bidin navendên pêşwazîkirina penaberan li Munichê. Û paşê ew ê li gorî sîstemeke kompyûterê ferzî hemû herêmên Alman bibînin. Berdewamiya tevgîrên penaberiyê dê diriya şaxên kargeriya penaberiyê re li Almanyayê pêk werin û tê gotin ku hemû sûrî dê mafên penaberiyê wergirin, nexwasin piştî biryara rawestandina li hevkirina Dublinê bo penaberên sûrî. Polîsên bajarê Münşinê ango Munichê hîna jî li bendî penaberên Sûrî û penaberên welatên din e yên ku gerek ji welatê Hungariyayê û Nemsayê ber bi vê derê de werin. Gelo wê rê ji wan re vebe ana ev pirs hîna nediyare bersiva wê. Maxim Îsa, Orient News, Münşinê.